Belê hero em kê gotinê dîn nas bikin. Dîn çi ye? Dîn kî ye? Û ji bo çi dibêjin dîn? Hero em kê nas bikin ku ev gotinê dîn ji ku derê hatiye û ji bo çi nav lê hat dayîn dîn? Belê. Destpêkê gerek em nas bikin peyvê dîn weteyê xwe çi ye, manê wê çi ye heta ku em zanibin Ji bo çi hev peyvo, hev gotino derket meydanê? Gotinê dîn ji ji ku derê hatiye? Ji kesinê ku Xwedê dîtine ji wi derê hatiye. Yanê yanê ji mêj de kesinê ku Xwedê dîtin, kesinê ku Xwedê dîtine û rabîn wê kesinê ku Xwedê dîtine hatin ku şahadiyê bidin, Ji xelkê re hewal din ku me Xudan dît, erê. Îcar piştî ku wana Xudan dît Robîn hatin mizgînî dan milet, mizgînî dan xelkê. Mizgînî dan xelkê ku me Xudan dît, me Xudan dît, erê me Xudan dît. Îcar ji viderê Robî gotina dîn hat dayîn. Ji viderê gotina dîn hat dayîn xêr e, ji ber ku wê kesinê ku Xwedê dîtine, wê kesinê ku Xwedê dîtine hatin hatin mizgînî dan milet, bi milet re got me Xwedê dît. Ha demê ku me Xwedê dît ortaqê nav li wê kesino hat dayîn jî yanê dîn. Yanê vano dîn, yanê vano Xwedê dît, yanê vano Xwedê dîn. Erê. Îcar di viderê de ji me re zelal dibe, açiq dibe ku gotinê dîn ne gotinik erebî ye. Gotinê dîn gotinik kurdî ye. Lê em hoj wê yekê tune ne. Yanê gotinê dîn çû yanê gotinê kurdî ye. Bi xwe bi xwe pê bifikirin. Em dibêjin min tu li nav bîstên dît. Demê tu li dibistanê bî min tu dît. Demê tu li cadê bî min tu dît. Ya min hewa li mola filonî dît. Min filon li mola filonî dît. Ha. Dît yanê dîn. Yanê ji dîtinê îtê. Ji dîtinê îtê. Dîn, gotinê dîn ji dîtinê îtê. Yanê wê kesnê ku Xwedê dîtine, hatin rabîn mizgînî dan xelkê, demê mizgînî dan xelkê, îcar artiqê xelkê jî got vana dît. Got vana Xwedê dît, îcar nav hat dayîn yanê dîn. Dîn yanê vana Xwedê dîn. Yanê Xwedê xuya bî, yanê Xwedê hat aşkere kirin. Erê, ji bo çi hencaro meselen em kîjan gotinê şînê dîn bi kar tînin bi zimanê kurdî? Em gotinê ûl bi kurdî em wê bi kar tînin. Bes ûl Yanê ez demê dibêjim ûl ez weteyê wê boş yanê ne zelal im. Bes gotinê dîn cem in zelal e xêr e ji ber ku gotinê dîn ji ber ku ji dîtinê hatiye. Ji dîtinê hatiye. Erê îcar yanê lê ji bo çi kurdan Robî gotinek din çêkirin kirin ûl şînê dîn ji ber ku tebîetê me em kurd Demê ku em bibînin miletê din gotinê me didizin an gotinê me bi kar tînin em xêli dibin. Em radibin şînê wê gotinê em radibin gotinek din çêdikin ji xwe re. Te zanî xêr e ji ber ku filan gotinê me bi kar anîne. No yanê ê baştir ku em yanê gotinê xwe bi kar bînin. Heta ku wana gotinê me birine xem nake lê dîsa em ê wê gotinê bi kar bînin. Yanê. Îcar demê ji niha pê de gotinê dîn hîn dibîsin ne gotinek erebî ye, gotinek kurdî ye. Îcar bi serbestî hîn kanin bêjin dîn. Xêr e, ji ber ku dîn we zanî ku gotinek kurdî ye û niha me zanî jî ku ji ku derê hatiye û çû hat dayîn. Çû hat dayîn ji wê kesnê ku Xwedê dîne, Xwedê dîtin, Xwedê dîtin, got me Xwedê dît, ha. Kesnê Xwedê dîtin hatin mizgînî dan xelkê. Demê mizgînî dan xelkê got me Xwedê dît. Îcar ser wê esasê Robî nov hat dayîn dîn. Îcar. Gotinê dîn gotinek kurdî ye. Em konin vê yekê jî ji pirtûkê pêrû jî em konin piştrast bikin. Em çawa konin piştrast bikin? Demê ku Îsa û Tome demê Îsa û Tome yanê Robî demê ku şagirt Hewno li hevdi civiyo bîn, Robî Îsa Mesîh xwe li şagirta mond, xwe lê mond. Demê xwe lê mondiye, Îsa Mesîh demê xwe şagirta mondiye, wê çanê Tome ne nov wono dabî. Erê, ê Robî piştî ku Îsa Mesîh xwe li şagirta mond û xwe poşê qeyb kir, Robî şagirt hatin bi Tome re got, got çi bi Tome re got, Me Xwedê dît. Hevo met Yuhenne Yuhenne Mizgîno Yuhenne beşo bîston û jimoro 24 hetonî 29 hîn korin ji xwe re bixwînin hînê bolê xwe pê diniyê vê gotine hatine bi karanîn. Erê şagirt hatin bi Tome re got ku me Xudan dît. Ha ha sekina kine şagirta got çi ku me Xudan dît. Ha tiştî ku dîtine îtên şahidiyê wê didin, îtên şadeliqiyê wê didin. Erê lê paşê Tome got çi ku heta ez bi çavê xwe Mesîh nebînim û ciyî mêxan di destî wî de nebînim, ez ti caran îna nakim. Yanê Tome dixwaze wî bibîne, bi çavan bibîne. Erê. Paşê Îsa Mesîh xwe li Tome mand. Carek din yanê piştî heşt rojan dîsa şagirt wena li hevde kom bibîn û Tome jî di nav wana de bî û derî jî girtî bî û Îsa Mesîh xwe li wana xuya kir. Demê Îsa Mesîh xwe li wana xuya kiriye, îcar wê çanê Tome di nav wana de bî piştî heşt roja, wê çanê Tome dît. Ha ha. Demê Tome dît, wê çanê Tome bahwer kir. Erê paşê Îsa Mesîh vê re got çi? Got ji ber ku te ez dîtim, tu bahwer dikî. Xwezî bi wan ên ku nabînin lê dîsa bahwer dikin. Aha, seke çi gotin vi derê hat bikaranîn? Gotinê vi derê hatiye bikaranîn Îsa Mesîh xwe bi xwe vê gotino kir bi Tome re got çi? Got ji ber ku te ez dîtim tu bahwer dikî. Ha dîtim. Ha îşte îcar gotinê dîn ji dîtinê hatiye. Dîn yanê dît. Dît yanê min dît yanê dîn. Erê li gor vê yekê îcar em ê nos bikin zemande do pir kevnor kesinê ku xwedon dîne hatin mizgînî don xelkê ser wê yekê gotinê dîn ho doyîn sekin ho îso bi Tomero got ji ber ku te ez dîtim tu behwer dike îcar dît erê îcar heger tu tiştekî nebînê Tu nikanî şahidiyê wê bidî. Erê, îcar paşê em navberê Petrûs Petrûs û Îsa Mesîh jî em vê yekê dibînin di Mette de. Di mizgînê Mette beşa 16 û ji eyeto 13 hetanî em konin bêjin 17. Wê çanê şagirtan yanê Îsa Robî şagirtan pirs kir ku xelk ser min dibê çi? Ku hinek dibêjin ku tu Yuheneyê îmatkar e û hinek jî dibêjin tu Elyas e û hinek jî dibêjin tu Yêrmiya ye û hinek dibêjin tu pêxember e. Rabî Îsa Mesîh van re got çi? Lê ku hîn çi dibêjin biya we ez kî me? Evo Îsa Mesîh Rabî şagirta pirs kir ku biya we ez kî me? Şîmon Petrûs bersîv da û got, Got tu Mesîh e. Di vê derê de Petrûs, Şîmon Petrûs vê re got, Tu Mesîh e. Kurê wî Xwedayê jîndar e. Rabî piştî ku Petrûs got tu Mesîh e, kurê wî Xwedayê jîndar e, Jîndar yanê xweş e. Yanê yanê kurî Xwedayê xweş, jîndar. Rabî Îsa bersîfa wî da got xwezî bî te Şîmon, kurê Yûnis. Çimkî yê ku ev ji te re vekiriye ne xwîn û goşt e, lê Bavê min yê li ezmana ye. Ha, em vi derê de dibînin Îsa Mesîh dîsa kîjan gotina bi kar anî bi Şîmon bi Petrûs re? Piştî ku Petrûs got tu Mesîh e, Rabî Îsa Mesîh bersîv dayê vê re got. Got yanê got ji ber ku yê ku ev ji te re vekiriye ne xwîn û goşt e lê bavê min yê li ezman e ha vekiriye. Ê gelo demê ku tiştek pîşê mero vedibê demê tiştek pîşê mero vedibê mero çi dike mero dibînê. Demê tu qopi girtî yek li qêpi dixe tu qêpi vedikê tu dibînê kî poş qêpî ye ha. Îcar viderê got Yê ku ji te re vekiriye. Yê ku ji te re vekirî ne xwîn û goşt e. Xwîn û goşt yanê ne bi fikrî te yî mirovahî ye, ne ku bi fikrî te yî beşerî ye ku te vê tiştê tu têgihîştî an te fehm kir ku ez lawê wî xwedî jîndar me. Yanê ku Xudan ji te re vekir. Vekir yanê li te man. Yanê demê ji te re vekir te dît. Erê ji te dît. Îcar di derê de û pir nemûne din jî hene ser vê yekê di pirtûkê pêroz de. Lê ez ê di vê di nemûne di nemûne min dan û ez ê di vê yekê de biskinim ê Petrûs û Îsa û Tome û Îsa. Û gotinê ku hatine bi karanîn dît û vekir. Erê. Îcar vi derê de nokme me nas kir gotinê dîn gotinek kurdî ye. Îcar bi serbestî em kanin vê gotinê bi kar bînin. Hûn kanin bêjin ol jî hûn kanin bêjin dîn. Bes ê min ji niha pê de ez ê gotinê dîn bi kar bînim. Ji ber ku gotinê dîn zelaltir e, açiqtir e di mêjî min de û bi gihîştî jî ji ber ku dîn Ji dîtinê hatiye. Erê. Îcar me jî me Mesîh dît, em niha şahidiyê wî didin. Demê ku min nedîtibê, ez ê çawa şahidiyê wî bidim? Îcar min jî Mesîh dît, niha ez şahidiyê wî didim ku min behwarê xwe pê anî. Îcar gotinê dîn yanê ji dîtinê î tê, yanê dîtin. Erê min jî Mesîh dît, min bawerîya xwe pê anî û şahidiyê wî didim, mizgîniyê belav dikim. Erê. Îcar ji zeman de de kesnê ku Xudan dîtine di viderê de jî dîsa vê gotina mayê jî gotin yanê misan Xwedê xwe bê şade nêhêle. Xudan di her di her ciyî de tiştekî xwe dihêle ku tişt bibin nîşan de ku tişt hinda nebe. Di vê derê de jî dîsa ji me re tê xuyakirin ku gotinê dîn heta nokno heye jî di vir de tê xuyakirin ku Kurd ji berê de Xudan dîtine. Kurd ji berê de xwedênas in e yanê bi rêkê vê gotinê ji ber ku gotin Kurdî niha derket îcar xuya dike ku Kurd ji berê de Xwedê nasine, Xwedê dîtine. Erê îcar min xwest ez vê yekê ji we re zelal bikim ku gotinê dîn gotinek kurdî ye. Û ez birayê we Azad Kose bi we re bîm.